Di kilam û dengbêjiyê te bandora jinan. Rojîn Polat. Di dinyayê de kêm netewehine ku êş û kêfxweşî, şîn û şahiyên xwe tev bi stranan jiyîne û raxistine berçav. Yek ji van gelan ji gelê Kurd e ku bi muzîka xwe hem li ser warê qedîm müşahidiya dewr û zemanan kirine, hem jî bi dengbêj, çîrokbêj û hunermendên xwe di her serdemê de reng, bîr, bûyer, qewîmîn, serpêhatî û hemû çîrokên jiyanê bi soz û awaz kirine. Di dîrokê de gelek jin hene ku êşên dilê xwe, êşên îxanetê yan ji dijberiya xwe ya li dijî şerê bi hestên xwe yên xurt û hevokên xwe yên herikbar strîne, an jî ji bo strandina mêran bûne wek çavkaniyek. Ji ber vê yekê di kilaman de mijarên wek evîn, mirin, şîn, şer û cengê hatine nirxandin. Ji ber ku di wan deman de hestiyarî û girîn ji bo mêran wek qelsiyek dihat dîtin û xwediya azarî û hestiran jî wekî ku jûn bûne hatine hesibandin, soz û gotinên wan kilam û stranan gelemperî ji afrîneriya jinan derketine holê. Jinan di wan kilaman de bi azarî û hêsirên xwe cerebe, berbînî û hêzên xwe derxistin holê. Lewre çawa ku payîzê pelên hiçkbûyî ji daran diweşin, sedema wan gotinên kilaman jî ji jiyana jinan hinek tiştan dûrxist bû, carna jî tovên hestên nû têxist bû jiyana wan. Angu çawa ku sedema gotinên xebsexanê di hembêza wê de mirina berdilê wê bû, angu pelê ku weşiya bû xelîlê wê bû, di kilama Filîtê Qutto de Şemê xatûna zanyar dar, a ku weşiya bû jî kurê wê Filîtê Qutto bû, carna jî wekî ku di mijara Cewê Xatûn de pêk hatibû, piştî mirina du kurên xwe li dijî kur Hesên Paşa îxanet bin pê kiribû û pelên îxanetê weşiya bûn, hinek caran jî ji dêlava pelên weşan dîve bi navê aştiyê pelên nû şîn bibûn. Anku xwediyên gelek kilaman jinin. Lê mixabin her çiqas ew hevok û gotin ji ber êş û azarên jinan ji dilê wan qetiya bin û derketbin holê jî bi gelemperî yên ku ew kilam bi deng kiribûn mêr bûn. Û dema ku bi dengkirinê jî helbet ji ber feraseta mêran e, gelek kilam ji hêmanên jinan e dihatin paqijkirin û ji hest, şêwe û ramanên xwediyên xwe an ku jinan dihatin dûrxistin. Belê xwediyên gotinan jin bûn. Lê piştre yên ku di van gotinan de dihatin tûnekirin jî jin bûn. Dema ku sûsika simoya dengbêja yekem derket holê û helbet şopdarên rêya wê Belga Qado, Meryem Xan, Nesrîn Şerwan, Gulbihar, Ayşeşan. Sûsika simo di sala 1925 de li herêma Elegezê li gundê Mîrekê ya navçeya Axbaranê di malbateke êzîdî de çavên xwe li jiyanê ve dike. Başê malbata wê ji wir koçî gumriyê dikin û li wir akincî dibin. Li vir dixwîne û beşa bijîşkiyê diqedîne. Çend salan li nexweşxaneyan dixebite. Lê paşê meyla wê ya reqas û dengbêjiyê zêdetir pêxweş dibe û dest bi karê stranbêjiyê dike. Di nav edet û gertîşên kevneşopî û olî de bi taybetî jî piştî koçberiya Kurdan ber bi Qafqasyayê tora paşverûtiyê li ser jinan yekcartir xwe didan zorê. Lê ji ber ku dibin desthilatdariya Sovyetê de xwendin, ji bo jin û mêran esas bû û xwendinê dihîşt ku jin ji kîjan êl, eşîr û ayînî be berê wê bêvekirin. Sûsika simo yek ji wan jinan e ku di nav jinên Kurdên Qafqasyayê de cara pêşî di warê civakî de qeydên bindestiyê diqetîne û li dijî hemû zor û zehmetiyan rista xwe ya rewşenbîriyê bicîhtîne û di qada hunerê de xwe dide pêş. Di sala 1946 de cara pêşî bi xeml û xêza xwe ya Kurdewar derdikeve ser sahneyên Ermeniyan û bi Kurdî distirê. Du komên reqasê saz dike ku bi awayekî opera û balegê hunera xwe nîşan didin. Her wiha ew bi şanoyên Elegezî re derdikeve gerên şanoyê. Pêşî yan jî piştî lîstika şanoyê ew derdikeve serdika şanoyê û stranên Kurdiyên gelêrî distirê. Her wiha mamostetiya gelek komên govendê yên dîlana Kurdan dike. Ji ber vê yekê jê re gotine Gula Govendan. Bi sûsika simo cara pêşî bû ku dengbêjeke Kurd li ser sahneyên dewletê bi awayeke fermî stran digotin û dihat nasîn. Di nav vê jiyana hunerî de Kulya Neftelyanê Ermenî nas dike. Piştre ji hev hez dikin û dizewicin. Sûsika simo jinek ji Kurdên êzîdî bû û li gor bawerî û kevneşopiya êzidiyan nedibû ku ew bi mirovekî ji qewmekî din re bizewice. Zewaca wê ya bi Kulya Neftelyan bûbû sedema nerazîbûna derûdora wê. Lê wê bi xwendin, şarezayî û dengê xwe di nav Kurdan de dabû qebûl kirin.
Susika Simo ne bi tenê li Ermenistanê, li Gurcistanê û li seranserê welatên Sovyetê deng dabû. Ew derdiket serdikê kilam û stranên xwe bi Ermenikî û Kurdî distrand. Hevjînê wê kuliya Neftelyan gelek alîkariya wê dikir. Bi hev re derdiketin bernameyan û heta gelek caran bi hev re jî distiriyan û stranên du golî digotin. Neftelyan werzîşwan bû. Li dengê wî gelek xweş bû. Wî bi kêfxweşî bi Susika Simo re stranan digotin. Ew yek ji wan jinên Kurd bû ku li gel Gulîzarê bi vekirina radyoya Erîvanê ya di sala 1955 de cara pêşî li radyoyê stranên xwe gotibûn. Susika Simo daxbarê dengbêjiyê bi nav û deng Seyidê Şamedîn bû ku bi dengê wî bi semayê diket. Şamedîn li radyoyê Susikê naz dike û bi hev re stranên xwe yên du golî dibêjin. Li Ermenistanê Filarmonyayê jî piştgirî da hunera wê û rê li ber vekirin. Susika Simo tevê hemû zehmetî û tenga siyan di warê hunerî de xwe weke jineke Kurd dide çespandin ku sala 1965 lûtkeya jiyana wê ya hunerî ye û ew li meydana Sor gelek caran konsertên mezin dide. Di van konsertên wê de nav û dengê wê li seranserî Sovyetê belav dibe. Agîdê cimo bi bilûra xwe û her wiha xerepetê xaçû jî gelek caran beşdariyê di ahengê wê de dikin. Cara pêşî li meydana Qurmizê konserta xwe ya bi heybet dide Wezîrê Eşo. Di rojnameya Rêya Teze de gotareke bi navê Susika Mel li ser dinivîse, bilêtên vê konsertên wê berî çendin rojan tên firotin û xilas dibûn. Wê bi koma xwe ya muzîkê stranên Parya, Lenînê mezin, Lenin rabû em xilas bûn, navê Lenin Şîrîn Şaw û paşê jî wê kilamên Dewra Berê, Belengaz bû, Zilfanê ha Zilfanê, Keleşo, Gulê Nar, Sînê Sînê Sînemê, Lawkê min çû bixwîne, Heycan heycan heyecanê, lê lo min vî peyayê, kewa gozel, lûr şivan û xistin nav klasîkên Kurdan. Susika Simo heta sala 1977 jî jiyana xwe bi hunerî berdewam kir. Di Belengaz û tenêtiyê de li Erîvanê jiyana xwe ji dest da.